لاستودیویەکێ لە نایرۆبی هونەرمەند تینا بناوەر تابلۆیەن تایبەت ji بۆ کەسن نابین چێ دکە. تینا دەزانین کو ئەو یەکەم تشت خۆ فێری زمانێ برێل کرد کو تایبەتە ji بۆ کەسن نابین. gelek giring e demê ku tu li gel kesekî nabîna kar dikey û zimanê birêl bizanî. Bikarîna برێل li gor stylê wê ye. Ew ji wî rengê tabloyan hez dike ku yek dikare dest bide û hez bi wê tabloyê bike. Ew niha li ser projeyekê kar dike bi navê Opendo Nikazî wata evînî kar e. It's completely tactile, and the reason is this because we're doing it for the pediatric. Ew dikarin destê xwe bidine tabloyê. Me biryar da vê projeyê ji bo zarokên nabîna çê bikin. Da ku ew karê bin destê xwe û tabloyê hespê bikin. Ev yek wê harîkariya wan bike da bizanin ramana tabloyê çi ye. تینا ئەف کارێ تایبەت وەکو خەلاتێکە خێرخوازی پێشکێشی هۆتێلا ئینتەرکانتینەنتەڵ کردبوو. وێنی ئەوینە و مۆرس کنیوە سەردانە هۆتێلێ کردبوون و ڕاستی ڤی کاری هاتن. ئەوینە و دتەمەنێ 5 ساڵیدا بینی ناخواژ دەستا. After touching it, I've experienced that our society. Piştî min dest bu tabloyê bir min hez kir ku civaka me di boşatiyekî daye û em ne amadenin ku tiştekî bikin. Trying to pull ourselves in that. مۆرس دکارە هەنێکی ببینە لێ نەزەڵاڵە. We have an ocean and oil which is peeling. دەمات تابلۆیە دخوێنێ tu dizanî got ew deryayeka pir gemar e. Ew jîngeheka pîs pêş me dike got ew ava divê mirov vexwe aveka pîs e. تینا دەخوازە زێدەتر bi zimanê برێل کار bike û her wiha hewl bide dengan jî bîne di nav hunera xwe de.